Bi destveînana yekeyeka akincîbûnê dê projên akincîbûnê de li Zaxo li cihê qazancê ziyan bi hewlatiyan gihandiye. Li bajêrê Zaxo şeş projên akincîbûnê yên piriya rêveberiya weberhênana parêzgeha Duhokê kar li ser hatiye kirin. Lê bi tenê êk ketiye karî û yên dî bi rawestiyayî mayne. Niyê sewara xwe firotî, zêrê xwe firotî hinde parek hebîn û hindek jî deyn kirin elesas dê bid xudan xanî, xudan şiqe. Li vêrê evî gelek zerer kir. Yanî ne şiqe hat avakirinê bi çi tê ve û ne wê di îcarê ve nûke û bê pare jî û deyndar e jî. Gelek tên vêrê bi xwedê heta 10,000 jî di berîkê de nîne mesref. Çi hel nîne ê di neşê firoşî. Temam yê îstîsmarê heta 50 40 sadê proje temam nebit nabit senet. Wê mayê nîvarê û sekinî. Vê gavek 125 were qamaç. Nivîsîngehên kirîn û firotina xanûberan jî diyar dikin ku van projan çi qazanc bi çareserkirina kêşa akincîbûnê li bajêrê Zaxo negihandiye û ew kesên parê xwe kirîne di van projan de tanûke kirêdarin û ew parên heyîn jî di van projan de ji dest dayne. Em ê meztir jî li hikûmetê jî kê dayî van van şerîka. Ev em milkeş hikûmetê wergirtîn ku meslehetê bigehîne di xelkê. Bilekê zerarê gihandî xelkê. Ew zerar geştî xelkê, ew pareyê kirî tê da ve çend sal e bê zivrîn, bê beramber. Ev zerara hikûmetê jî kirî, milkê ji hikûmetê wergirî ku menfîetê bigehîne di şebê. Ka menfîet e? Yanî viya bit, dîvçûnek hebit, ka ev pare, pare çawa çû, çi rê ka serif kirin. Baş e were yanî lijneka em dibêjin ya texmînî çêkit. Ev parê ji xelkê hatî wergirtin. Miqabilî wî parê ya parê hatî lê mezaxtin. Serokê Şarewaniya Zaxo dibêjtin hewlatî gazindin xwe li ser van projan gehîne wan, lê wan çi desthilat li ser van projan nîne û got ya dirust ew bî desthilat bi şarewaniya hatba dan. Her projekê li sinûrê her bajêrvaniyekê bête bi cih înan diviya ew bajêrvaniya rastaxwe yanî endam bat wê lijnê da da ku bişêt meselen dîvçûna wî babetî bike çunkî wek nûke cenabê te gotî ku eger gileyî hebin gileyî zorînê xelkê dê êndê ji bajêrvaniyê kin û wextê em dibêjin wana ev kare ne girêdaye bi me ve yanî îhtîmala heta radekê xelk yanî sersurmay bîn an bawer nekin û heqê wan e jî. Ji bo çareserkirina kêşa kincîbûnê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi navê Kertê Weberhênanê rêjeka zora erdê qeza Zaxo bi weberhênanê terxan kiriye. Lê tanûke li dîlgotinên xelkê Zaxo çi mifa ji van projan werinegirtine û beşekê hewlatiyan jî parên xwe di van projan de ji dest dayne. Rahat Omer, Kurdistat News, Zaxo.